çandeya İmraliyê 5 hevdîtin li başûrê Kurdistanê pêk anîn û piştre vegeriya. Niha endamên şandeyê dibêjin ew li ser daxwaza rêber Abdullah Öcalan çûn başûrê Kurdistanê û ev hevdîtin pêk anîn her wekî radigihînin ku dê encamên evan hevdîtinan piştre bigihînin İmraliyê. Tavayê partî û aliyên ku meserdana wan kir bi kêfxweşiyan pêşwazî kirin. Bunun için öncelikle onlara teşekkür. Ji bo vê ez destpêkê spasiya wan dikim. Onların da Di hevdîtinan de wan têkildarî pêvajoyê pêşniyar, nêrîn û piştgiriya xwe ji me re ragihandin. Ev ji bo me û ji bo eştiyê gelekî biqîmet bûn. Em ê vê ji birêz Öcalan û mixatabê xwe re ragihînin. Em hevdîtinên xwe yên di nava çar rojan de gelekî biqîmet dibînin. Me li ser daxwaza Birêz Öcalan ev hevdîtin pêkanî. Ji ber ku Birêz Öcalan ji bo bangekî dîrokî xwe amade dike. Bu tarihi açıklamayı yapmadan önce Ew difikire ku girîn geberî ku vê daxuyaniye bide nêrîn û pêşniyaran ji kesayetên girîn li vir were girtin. düşünüyor. Biz hem Sayın Mesut Barzani